Bînerên me dema merasîma ragihandina hikûmeta nû ya Şamê bi dawî dibe, yek ji şêxên ji Swêdayê rasterast berê xwe dide Ehmed El Şera El Colanî û jê re vê yekê dibêje, Bo çi wezîrek ji Swêdayê di hikûmeta nû de cîh nagire? Weke xelkê Swêdayê di dema rejîma Be'sê de em dihatin paşguhkirin û niha jî di dema we de têne paşguhkirin. والشيخ قادر الهاشي على التجوال محافظة السويداء احنا مهمشين.